Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me wekî ku hûn dizanin berxwedaneke dîrokî li bendava Tişrîn û Pira Qereqozaqê tê meşandin. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi armanca şermezarkirina êrîşan û parastina bendavê û piştgiriya şervanan berê xwe dan bendava Tişrînê. Lê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku nobeta bendava Tişrînê dike ji aliyê balafirên bêmirov yên dewleta Tirk a dagirker ve hatin hedefgirtin û di encamê de hejmarek ji sivîlan şehîd û birîndar bûn. Ji xwe yek ji wan jî şanogerê Kurd Bavê Teyar bû ku di encama êrîşên dagirkeriya Tirk de şehîd bûn. Temaşevanên me bi vê yekê em ê derbasî navendên çand û huner bibin û helwesta hevreyên wî, hevpîşeyên wî yê ku pê re kar dikin li derbarê şehadeta wî de bigirin. Merhaba ji te re. Serçava gelekî bi xêr. Dest pê kem te nas bikim. Firyal Çolî Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê. Belê. Ji xwe beriya çend rojan kerwanên gel ê ku li Bendava Tişrînê bûn gihiştin wê derê. Li Bendava Tişrînê peyam dan. Xwestin ku êrîş ser bendavê werin rawestandin, aştî li wê deverê pêk were. Ji ber ku bi taybet Bendava Tişrîn cihekî stratejîk ji bo xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji alî dabînkirina avê de, ji alî dabînkirina kehrebê de. Dema ku xelkên li wê deverê bûn hatin hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve. Ji xwe herî dawî jî hedefgirtina ku li wê deverê çêbû di encamê de şehîd hebûn. Di nav de jî şanoger û akterê Kurd Bavê Teyar bû ku bi salan ji bo doza gelê Kurd filîm çêdikirin, helwestên wînî yên xurt ji bo doza gelê Kurd hebû. Yanî wekî desteya çand bi taybet helwesta we ji êrîşên dagirkeriya Tirk bi taybet û bi taybet jî ekterê Kurd Şehîd Bavê Teyar çawa dinirxîn? Di serî de esasaxiyê ji qada çandê de berî her tiştî û ji hemî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî Ez sersaxiyê dixwazim ji bo van şehîdê Bendava Tişrînê ne tenê şehîdên heqîqetê bûn lê ew bendav bû dikeyeke heqîqetê. Ji bo şehîdên Bendava Tişrînê her wiha bêtirî xwe, girantiya xwe ku li wê derê dan xuyanî kirin kesayetek ji wan kesayetên bi pîroz û giranbuha li nav qada çandê bû Heval Cuma. Heval Cuma got kesayetekî ji biçûkaniya xwe de lêvê zaroka bi ken dikirin, bi şanoya xwe, bi heqîqeta ku dida xuyanîkirin li hemî dikên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî û ji dervî wê jî. Ji ber vê yekê ew dikana jî bi tabloyên çawa ba, bi çi rewşê derbas biba, çi rewşa ewlehî bû, çi rewşa tenduristî bû, bi hemî cûreyên xwe jî beşdar dibû. Ser dikan jî pir name didan, nameyên waqe yanî rastiya gelê xwe li ser vê xaka ku ser vê xakê jiyan dikin, xakeke pîroz e ku îro bi xwîna wî hate avdan. Rastiyeke pir zehmet e û bi êş û giran li ser gelê Ne tenê Kurd, li hemî gelên cîhanê li ser vê xakê îro bi hêzekê, bi coşekê derbas bibû, heya deqeyê dawî jî xatir xwest û bi kêf û bi moral. Rastî îro em dibînin ku dema bi navî şehadet tê diyarkirin jî em bi xemgînî dibêjin lê ji me re bû moralekî bilind ku ew kesayetaya cihê xwe di nav kerewanên şehîda de. Cihê xwe girt. Ji ber hevalbendî wî jî heya roja îro jî li ser wê bendavê şanoyê xwe diyar dike. Ew jî bû dikek heqîqetê li ser xwîna bavê teyar îro şano tên çêkirin. Ew şano gerek e bibe peyama cîhanê giştî ne tenya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî. Lê ema dewletên navnetewî, dewletên cîhanê giştî xwe ker û lal û bê deng dikin bi zanebûn. Ev jî nayê qebûlkirin. Ev jî nayê erêkirin di nava vê jiyana ku em derbas dibin. Ji ber ku ev jiyan jî ne tenê ji bo me ye. Ji bo kesayetên ku li pişt me ji ber em giş îro em li vê derin em wek kerewana bi dora xwe. Bi heyecana xwe, bi moralê xwe, bi îradeyeke xurt em berê xwe didin Bendava Tişrînê. Em ê nobetê xwe tim û daîm berdewam bikin. Piştgirtiya hêzê xwe yên qesedê bikin, YPJ'ê bikin. Ji ber vê yekê ji kîjan qadê jî bê xwestin ne tenê ji qada çandê jî gok îro beşdarî vê heqîqetê bibin, vê dikeyê bibin, gok em îro navê dikin dikeya heqîqetê Bendava Tişrînê. Ji ber vê yekê jî em giş hazir in ji bo şehadetê. Yanî dema bavê teyar berê xwe da Bendava Tişrînê got me kefenê mirinê çirand. Ew gotina ya jê re diyarek bû, jê re xuyayî bû ku berî wî şehadetê û hey veger û hey venegere. Lê mixabin û sed mixabin ji van dewleta re ku êrîşên xwe li hemî awayî bi hemî top û teyare û teknîka xwe pêşketî êrîş dikin lê li ser vê teknîka pêşketî jî em ti carî moral naşkin û îradeya me bêtirî xwe xurt dibe. Her kesayetek şehîd dikeve bi hezaran kesayet tên girêdan bi vê rêxistinê ve û bi vê qeweta me qesedê ve. Yanî niha me behsa kesayeta bavê teyar kir. Di nava qada çandê de bavê teyar roleke çawa meriv dikare binirxîne? Rola wî hem di aliyê pêşkêşkirina mesreh de, di aliyê helwestên wî di nava şanoyê de çawa bûn? Ji piçûkbûna xwe dest karim pêjim 30 sal em wek kesayetekî berî ku em derbasî qada çandê jî bibin em em wî kesî nas dikin çawa hewl dida di nav zor û zehmetiyên ku rejîma Sûrî jî ew ew qedexe kiribû bi şanoyên Kurdî taybet ew kesaya rola xwe tê dilîst. Bi kesayetên naskirî bi bavê teyar yanî pir kesan navê nî ta yanî ew nav nas nedikir gi nav cum'ayî. Îro tê xuyanê kir bavê teyar di hemî cîhanê de ew kesayetekî şanoger bû, kesayetekî rastiya heqîqetê dida xuyanê kir bi riya şanoyekê, bi riya tabloyekê, bi hemî awayê ku Bakur Rojhilatê Sûrî têr derbas bû yanî di demê korona de şano çêkirin, di demê êrîşa de şano çêkirin bi rengê henek henek yan jî rastiyeke bi ken yan jî bi êş dema di ser dika Mihemed Şêxo koça xwe bar dike îro bû rastiyeke ji me re koça xwe bar kir lê wê tim û dayim ew e ya kesayetên gi stûna qada çandê bû şanogerê qada çandê Ne tenê ew jî hedef hat girtin, rastî jî berî ana heval Şehîd Osman hat hedefgirtin, Yekta hat hedefgirtin, îro jî wê ew bibe mînaka cîhanê giştî. Wê ew kesayeta cihê xwe di nav hemî beşî de bigire. Çi qadê çandê îro em bêjin şehîdekî welat e lê qada çandê wê tim û daîm wê bibîr bîne. Ew kesayetaya ji ber ku rastiya Heqîqeta jiyana ku mirov têl derbas dibe bi hemî pêkhateyan. Di leşgerî jî de qada çandê wê derê cihê xwe girt û şanoyê xwe pêşkêş kirin. Di vê de de em dibêjin wê ew şano berdewam bibin, wê navî berdewam bibe. Ti carî wê navî neyê ji bîr kirin. Wê em ê soz bidin weke qada çandê, desteya çandê em ê li ser şopa heqîqeta wî bin, em ê li ser şopa xwîna bavê teyar bin. Û em ti carî paş de venagerin. Ji ber gok bavê te ya şehîd ket bi hezaran kesayetê qada çandê îro li vê derê soza xwe nû dikin û em beşdarî merasîmî wî dibin lê em ê tim û dayim merasîmê bîranîna wî jî pêk bînin û bîr bibînin. Wekî hunermend, wekî rewşenbîr, wekî yanî wêjevanên kurd gerek ji niha û şûn ve bi çi awayî tevbigerin? Ti carî paş di venegeriyan, çi helbestvan bin, çi rewşenbîr bin. Rastî jî di van rojên giran de sekna wan xuya kir, hunermendê me cihê xwe tê digirtin, şanogerên me di vê bendavê cihê xwe girtin. Wê tim û daîm jî cihê xwe di her qadê de bigirin. Di asta rêveberiya xwe ser de ji weke çi qada çandê, di asta rêxistinî de be. Em ê tim û daîm qada çandê di cihê xwe bigirin. Ji erêkirina me di nav vê qadê de erêkirina me jî ji bo şehadetê ye. Em dibin bibin kesayetin wek bavê teyar û em dibin şopayî jî heya gilopek xwîn di xwîn laşê me de hebe. Ji ber ev îrade bêtirî xwe xurt dibe. Ev îrade bêtirî xwe tê girêdan bi moralekî bilindtir. Bi dehan jî. Ji ber weke hunermend, weke rewşenbîr, weke rêveberiya xweserî ku di nav qada çandê de em dibêjin em ê şopa van şehîda bin û ne tenê şopa bavê teyar, hemî şehîdin bendava Tişrînê û 13,000 şehîdin vê şoreşa Rojavayî Kurdistanê. Çi xwişka min bin, birayê min bin her kes bû şirîkê vê xwînê. Di vê xakê de em ti carî bernadin. Em dibêjin em ê soza wan bi cî bînin û em ê soza xwe jî berdewam bikin û nû bikin. Ji ber ev ya bû erkekî herî giran ku îro em pêk bînin û em dibêjin bera serê hemî gelê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî sax be û bi taybet serê qada çandê sax be. Gelek spas. Spas ji bo te jî. Qad bêştir. Sax be spas. Dest pê kem te nas bikin. Keder Hisên, Hevserokê Tev Çandê Kantona Cizîrê. Yanî ji xwe wekî ku her kes dizane ev demek e ku xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê berê xwe dan bendava Tişrînê. Ku li wê dikê berxwedanîk tê kirin, dagirkeriya Tirk, xelkên sivîl yê ku berê xwe dan bendava Tişrînê yê ku wê peyamê didin, peyama parastina bendava Tişrînê, peyama aştiyê ku li wê dekê pê were ku êdî şer rawestin. Dagirkeriya Tirk xelkên li wê deverê hedef girt, di encamê de gelek şehîd çêbûn. Yanî di nav de jî aktorê Kurd Bavê Teyar jî di nav de bû ku kedekwînî mezin di aliyê çandê de heye. Meselen hûn wekî Tevgera Mezopotamya ya çand û huner hûn vê yekê çawa dinirxînin? Ji xwe destpêkê ji bo şehadeta Bavê Teyar ji bo hemû hevalê wî, xebatkarên tev çandê, Ji bo gelê Kurd, ji bo her kesekî xwe di dilê her kesekî Kurd de bi milyona însan hişt. Em sersaxî ji wan dixwazin taybet ji bo malbatê. Heman demê ji bo tevayî şehîdên me yên ku herî dawî li bendava Tişrînê li ber xwe dan ji gelê me, ji hêzê me ji bo birîndarê me sersaxî dixwazin. Va berxwedanî ke rast e yanî ev demeke êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi çeteyên xwe ew jî yanî wekî hunermend, wekî taybet Bavê Teyar keda zêdeyî 35 salan e hema bêje ji temenê me ve di nav kar û xeba de, di nav karê şanogeriyê, di nav sînema de hunermend ev e dema Dikarê hunermendê mezin ew e ku dikarê agirê azadiyê pê bixe û di dema pêwîst de bişewtê di nav wî agirî de. Bavê Teyar jî ev jî pêk anî. Ji xwe hunermend şoreşgerê gel e. Şoreşgerê gel jî hunermendê gel e. Yanî bi vê seferberiya herî dawî ya ku Rêveberiya Xweser elan kirî wekî bi rihê şerê gelê şoreşgerî yek ji wa jî Bavê Teyar wekî hunermend. Ji banga vê seferberiyê ji bo gelê xwe, ji bo hêzên xwe, ji bo moraldayîn, ji bo axa xwe, ji bo çanda xwe, ji bo hunera xwe, ji bo nasnameya xwe berê xwe da bendava Tişrînê li wê dê di encama balafirên bê mirov de li wê dê jiyana xwe ji dest da û gihat gihişt asta şehadetê. Êva ji bo me nirxek bû, ji bo me li ser şopa em bêjin hunera şoreşgerî ya ku Şehîd Sefqan, Şehîd Mizgîn, em bêjin Şehîd Yekta, Şehîd Xelîl, Şehîd Osman hevalên wî yê ku pê re kar kirin ked dan. Bi salan e di nav tekoşîna azadiyê de wekî bavê teyar tê naskirin, di dilê her zarokekî de wekî gotin li ser devê her zarokekî ji hestekî her kurdekî ku welatparêz li ser asta Kurdistanê û tevayî dinyayê dihat naskirin. Rastî ji bo me yanî darbeyek bû, ji bo me çûyîna wî, şehadeta wî. Lê helbeten em jî wekî Tevgera Mezopotamya Çand û Huner sozdayîna şehîdên xwe didin, şehîdên em bêjin taybet ê ku di xeta hunerê de, di xeta çandê de ku li ber xwe dan afirandin, çêkirin. Heman demê Di kêleka şervanên xwe yên Qesedê, YPG, YPJ wekî şervanekî di em bêjin tunerên pêş de, di cebhe û eniya pêş de ji bo vî gelî herî dawî canê xwe da û jiyana xwe ji dest da. Yanî hûn wekî Tevgera Mezopotamya ya Çand û Huner kar û xebatên Bavê Teyar di nava salên şoreşê de beriya şoreşê jî ew qêse kar û xebat dameşandin hûn çawa dinirxînin û wekî tevgera Mezopotamya ya çand û huner hem hunermend hem rewşenbîr jî niha û şûn ve gerek çi were xwestin ku hûn bikin? Niha ji xwe em ji mêj de yanî wekî babeta ya rastî yanî demeke em nas dikin belkî çend sal in lê keda wî ya 35 sal heta belkî 40 salê jî kedek tekoşînek di nav Gelê Kurd de wekî şanogerekî mezin dihate naskirin. Ev helbeten keda wî, emeka wî, berhemên wî. Ji xwe hene, her kes nas dike. Lê wekî fermî endamê em bêjin navenda serdemiya erkên xweparastinê bû, girêdayî leşgerî bû. Ji xwe herî dawî em jî wekî yanî hunermend, wekî tevgera Mezopotamya çand û huner ew e ku her hunermendek xwe herî kêm li gor hestên bavê teyar, li gor em bêjin berxwedanîka bavê teyar Ji hunermendên ji derve û yanî ê li welat û ji derveyî welat taybet ê ku dikarin ji bo va yanî va rojên dîrokî de dikarin ji berhemekî derxin, dikarin werin Rojavayê Kurdistanê bi konserta dibê, bi şahiya dibê. Di rojê teng de gerek hunermend, rewşenbîr, xwedî kesên ku dikarin vê bişopênin û li kêleka hêza xwe, li kêleka Em bêjin gelê xwe li ser erda xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe bikaribin ji bo yanî herî kêm xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin. Kesên ku ji derve ne tenê bi axaftin têrê nake. A bavê teyar bû mînak ji me re çiqasî hevqasî piştî tekoşîn kir û piştî evqas afirandin di nav çandê de û herî dawî jî jiyana xwe ji dest da. Yanî bû mînaka em bêjin çand û huner ser asta Kurdistanî. Eva yanî karekî em bikaribin wijdanî û exlaqî em li xwedî li hunermendê xwe, li axa xwe, li nasnameya xwe derkevin. Ancax em bangî hemû hunermenda bikin ku bikaribin her hunermendekî di aliyê xwe de dikarê çi dike, karê çi bike. Rojava îro ber sedsalekê nû, ber nexşerêyeke nû re em derbas dibin, dimeşin. Lê demê xweşî jî çêbû. Yanî wê gazin jî new nekirin rastî. Yanî êdî gelê me di wê ferqê de ye, gelê zane bûyî, gelê şiyar bûyî, dizan kî kar kir, kî xebat kir, kî berhem da, kî li pêşiya va êrîşa hate sekinandin. Tenê li ser ragihandinê em bêjin her yanî stranek gotin têrê nake. Helbestek gotin têrê nake, şanoyek pêşkêşkirin têrê nake. Ancax bi rihê şerê gelê şoreşgerî di nav gelê xwe de, bi hêzê xwe re, li ser axa xwe, bi konsertekê dibê, bi kolanekê dibê. Helbet em vê bikaribin bi vê rihê çandê em bikaribin yanî tevlî vê şoreşê bibin û em biçin serkeftê, biçin zef. Gotina tenî dawî tu dixwazî bêjî? Gotina dawî careke din em ji bo gelê xwe, ji bo gelê Kurd, ji bo hezkiriyên Bavê Teyar, hevalê wî, xebatkarên tev çandê sersaxî dixwazin û her kesî dawet dikin vedixwînin ji bo ku em bikaribin li kêleka gelê xwe û şervanên xwe ji bo em hêz bidin hêzên xwe yên Qesedê îro YPG, YPJ destek bikin, berhema derxin, li kolana bin, dengê xwe bikin, ji rewşenbîra dibê, ji her kesî dibê ku em bikaribin berhemekî di nav gelê xwe de, bi gelê xwe re, li kêleka şervanên xwe em di yek mewziyê de dengê xwe bilind bikin û em vê dagirkeriyê û va ê ku yanî êrîşên ku têne ser me em Yanî vala derxin û em bigihîjin serkeftin û azadî û herî dawî di jiyanê de azadî û di şer de serkeftin. Gelek spas bo te. Sağ be. Qewet bêj te re? Spas ser serê min. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Loran e ji bajarê Hesekê me. Ez ji xwe lîstikvanê şano me ji bajarê Hesekê. Yanî wekî lîstikvanekî şano di nav çand û hunerê cihê xwe digire. Şehadeta kesayetek wek Bavê Teyar şanogerê ku bi dehê salan e ji bo gelê Kurd, ji bo doza gelê Kurd şano pêşkêş kirin. Yanî şehadeta wî di li ser bendava Tişrînê hûn çawa dibînin wekî şanogerekî? Weke Bavê Teyar ji xwe lîstikvanekî pir xurt bû. Ji xwe me ji hêza xwe jê digirt. Wek yanî em zarok bûn me me li vî dîwî li temaşe dikir. Ji xwe jî me me hingî lê dinarê hezkirina me şanor çêbû. Bi vî awayî em tevlî navendê bûn. Em tevlî beşê şano bûn. Niha jî em karê xwe berdewam dikin. Ji bo şehadeta heval Bavê Teyar em bejna xwe li ber wî ditewînin. Rastî jî em ê ser şopayî bimeşin. Em ê jî lîstik ji dev ji lîstikvanbûna xwe bernadin. Em ê jî li ser şopayî bin. Yanî niha bandorek çawa li te kir şehadeta wî hem berê kar û xebatên ku dikirin bandorek çawa li te kir? Rastî weke lîstikvan bandorek pir xurt li me hat kirin ji ber ku ew pêşeroja me bû ew me hêza xwe ji wî digirt ji xwe ew lîstikvanê herî mezin bûn yanî me hêza xwe ji wan digirt rastî jî em pir em pêr esîrîn yanî. Lê şehîd namirin. Yanî wekî şanogerekî ji niha û şûn ve çi kar û xebat tê xwestin, çi kar tê xwestin ku hûn dîsakê ew rihê bavê teyar ji nû ve di nava xelkên Bakurrojhilatê Sûriyeyê de vejînin? Rastî jî ji xwe weke weke şanoger rastî dibê em ser vê em ser vê açê bimeşin. Em ji dev şanoya xwe bernadin. Yanî weke em ê ser şopayî bin. Gelek spas ji bo te. Ser serê min spas dikim ser serê min. Merhaba ji te re. Serçava sabe. Dest pê kem te rast bikin. Sumaya Mihemed ev seroka Tevçand ya Mezopotamya. Yanî ji xwe wekî ku her kes dizane niha li bendava Tişrînê berxwedanekî dîrokî tê meşandin li wê deverê. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî berê xwe dan wê dikê ji bo piştgiriyê bidin şervanên xwe, ji bo parastina bendava xwe bikin. Balafirên dewleta Tirk a dagirker êrişî sivîlan li wê dekê kir û di encamê de gelek şehîd û birîndarên sivîl çêbûn. Yanî ji xwe yek ji wan jî ekterê Kurd bavê Teyar bû ku li wê dekê şehîd ket. Wekî Tevgera Mezopotamya ya Çand û Huner hûn şehadeta ekterekî Kurd bavê Teyar ekterekî navdar bû li ser asta Kurdistanî bû hûn çawa dinirxînin? Di serî de ji bo malbata hunermendê me yê mezin Heval Cuma bavê Teyar û hevalbendê wî em li malbatê û li hemû gelê Kurd û tevahî cîhanê pîroz dikin. Bi rastî em çiqas bêjin em wek endamê çandê, em bêjin wek hunermend, wek nivîskar em hêlekê jî em xemgîn bûn. Yanî bi rastî jî hunermendekî me yî pir şanogerekî me yî naskirî bû. Yanî her kes dizane bi zaroktiya kenekî di nav malbata de ye û heya niha jî. Yanî wek hûn dizanin ev êrîşê ku li ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin ne îro ye, ne do ye. Ji ber bi rastî jî bi taybet hedefgirtina wî sivîlên jî her kesî digirin. Ji bo wê jî yanî em wek Tevgera Mezopotamya gerek erkekî li ser me ye wek xwedî li hunermend em bêjin li gelê xwe bi taybet ê ku niha li Rojavayê Kurdistanê dimîne. Xwedî derketina wan. Ji ber wek te got jî yanî ev hedefgirtina êrîşê dagirker bi taybet em bêjin te dî dibêje yanî dibêje li vê derê ez sînorê xwe diparêzim qaşo ê ema mixabin sînorê çi halê çi yanî hûn dibînin yanî yanî heger tiştekî rast di wê ortê de baye hûn dibînin yanî ji xwe ev gelê ku niha Yanî gelê xwe yanî çawa bêjin hêza xwe diparêzê. Em em bêjin yanî em xwe diparêzin. Ma hêz kî ma ne zarokê me ne, xwişkê me ne, birayê me ne. Ji bo wê jî hûn dibînin yanî ev wextî heyvek derbas be ew êrîşê ku li wê derê tê kirin yanî her kes dizane sivîl wêr in yanî gel li wê derê ne. Zarok li wê derê ne. Yanî komkujiyek li wir çêdibe yanî em çi dibêjin bêdengiyek mezin heye yanî Yanî ew ji bo vî tiştî yanî bi rastî jî em bangawaziyekê dikin wek hunermendê ku li Rojavayê Kurdistanê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ku gerek xwedî li van kesê me derkevin, li sivîlê me derkevin. Ji bo wê jî yanî we dît yanî em bêjin ji xwe mesela ku hunermend ku yanî çawa tên hedefgirtin ji xwe dixwazin bi taybet wek hunermend ku êgo çanda xwe diparêze, êgo zimanê xwe diparêze, êgo dîroka xwe diparêze helbet dixwaze wî tune bike. Ew jî hedef ango çanda kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê qir bike. Ji bo wê jî ev kesana jî hedef digirin ji xwe. Yanî siyasetmedarê me hedef digirin, sivîlê me hedef digirin ji bo wê jî rastî jî. Em jî wek tev çand em bêjin saziyê bi tev çand jî girêdayî em xwedî li hunermendê xwe derkevin. Bi rastî jî rast e bavê Teyar ema bi hezara jî li kêlekê ava kir yanî ji bo wê jî em şopdarî wî ne çi li ser milê me mê bikin û ji bo bendava Tişrînê rastî jî berxwedanek dîrokî çêbû. Her wiha helbet em mê mê li wê derê berdewam bin û em ê jî nobeta xwe bikin heya ku Em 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 yanî çawa em axa xwe diparêzin yanî em welatê xwe diparêzin. Heger ew bendav çû ji xwe her der der yanî. Ew bendav çi ye ji ber ku yanî yani tiştekî vî miletî yanî mesela em bêjin kehreba wan e ava wan e yanî hîn çi dixwaze ev dagirkeriya Tirka ji bo wê jî çi li ser milê me mê bikin. Dawî dijî em dibêjin em bengawazî li hemû hunermendê ê ku li welat jiyan dike derveyî welat. Bêdeng nemînin. Yanî îdî li vê derê niha bûyî roja em bêjin şeref û namûsê. Îdî gerek em em ji van nakokiyê ê ê berê derbas kin. Yanî ev tiştê ku ji partî û tişt gerek li vê derê em bêjin xelas em bûn yek. Em xwedî li hev derkevin. Got vir çû her der der. Rêzdar Sumeyye ez dixwazim wê pirsê bikim berê xwe em dawî bikin. Yanî bavê te yar roleke yanî wekî te got te got bi dehê salan di nava çandê de kir. Em dibînin ku saziyên navdewletî jî bêdeng in. Saziyên çandî yên kurdî yên li Ewropayê niha çi ji wan tê xwestin ku di vî alî de bikin? Ji xwe yanî ev ji bo hunermend bi rastî jî ji xwe we dît yanî dema wan nirxandinê xwe dikir yanî digot çi digot îdî me kefenê mirinê qetand. Rast e yanî me dema destpêka şoreş li vir çêbû me kefen qetand. Gerek çima vê gotina bi wateyê yanî gerek îdî em ji mirinê netirsin ji xwe jî em ji mirinê natirsin. Yanî ev hunermendê me yê taybet yê kurd ê ku niha li derveyî welat jiyan dike Gerek êdî xwedî li van hunermendê xwe derkevin. Yanî ev hunermend nasnama me ne. Yanî ev hunermend ne ji bo kesayeta xwe tenê dike, bi rastî jî ji gelê xwe re dike. Yanî rastî hunermend dema bê gel be hunermend jî tune ye. Ama em bi hêvî ne ku çi li ser milê wan bi bi taybet ji bo miletê Rojava benda hunermendê xwe yî derve ne. Bi gotinekê moralekî digirin. Yanî em dema ku em dikevin em çawa bêjin em xwedî li êşa wan dernekevin, em li kêfxweşiya wan dernekevin wê demê em ê bêjin em ne hunermend in. Ji xwe jî yanî gerek bi meşê xwe, bi çalakiyê xwe, bi nivîsa xwe, bi stranekê xwe tenê wê miletê milet radikin ser piya. We dît jî çiqa hunermend çû bendavê bi stranekê milet moral girt yanî. Ji ber dizanin her kes xwediyê hev in. Û ji xwe yanî em bêjin ne miletê Kurd tenê li vê derê jiyan dike, me dît yanî Ereb, Kurd, Siryan, Ermen her kes li wir ciyê xwe digire. Ji ber dizanin yanî wê derê ne ciyê Kurda tenê ye. Ew jî bersifek ji bo vî dijminê dagirker got kes nikare çanda netewa demokratîk li vê derê bi taybet ji hev qut bike. Yanî niha barê herî giran ê hunermenda ye. Rast e. Ji ber dema ku şehadetek di nav hunermenda çêdibe helbet Em bêtir moral digirin, em bêtir bihêz dibin û em xwedî li hunermendê xwe derdikevin û bi taybet mê li gelê xwe derkevin. Gotina dawî tu dixwazî bêjî? Em spasiya we dikin bi rastî. Dîsa jî em ji malbatê re dibêjin serê we sax bi, serê me hemiya sax bi ji ber bi rastî jî yanî kesekî navdar ji nav hunermenda şanogerekî pir mezin bû. Şanogerekî kurdekî bi netew bû. Ji bo wê jî em dîsa jî di bengawaziya li hemiya dikin ku xwedî li hev derkevin. Gelek spas bo te. Sağ be spas. Xwe bêştir e? Sax be, Xwedê razî be. Dest bikin em te nas bikin. Ehmed Hemo ji bajarê Qamişlo navenda çand û hunerê Ehmed Şêxo. Belê. Yanî wekî endamekî tevgera çand û huner, şehadeta aktorekî kurd wekî bavê Teyar li ser asta Kurdistanî tê naskirin. Hûn çawa, helwestek çawa li hemberî wê nîşan didin? Ji xwe bavê Teyar destpêkê em sersaxiyê ji malbatê şehîdan dixwazin. Wek çand û hunera Mihemed Şêxo yanî em pir xemgîn in, pir êşiyan pê. Bavê Teyar yek jê mamostê me nî govendê bû û mamostê şano jî bû. Yanî em çiqasî pê xemgîn bûn jî ewqasî em pê serbilind in yanî. Di nava salên şoreşê de û beriya şoreşê jî ji xwe kar û xebatên şanoya kurdî dikir. Mesela kar û xebatek çawa di nava çandê de meşand? Yanî rola wîna însankî pir cûda bû. Ne wek însankî adî bû yanî. Diket di nav zaroka xwe dikir wek zaroka, meselê mezina xwe dikir mezina di di Newroza de ewqas zehmetiyê dikişandin di nav malbata de. Bavê te yer di kur dimeşiya cemhûrî wîna hebû yanî. Yanî wekî îro endamên tevgera çand û huner in, hunermend, rewşenbîr çi ji wan tê xwestin ku ku bikaribin dîsa rihê bavê teyar derxînin? Rola ku bavê teyar li ketî ser wê dika şano lîstî yê gerek em wek endamê çandê destê xwe deynê ser demîrê xwe û ûjdanê xwe em ew rola bavê teyar pê rabûye heme hunermendê heme dinyayê banga meşwar heye rola bavê teyar lîstî ye em rajin wê çeka wîna û çi bê xwestin gorî wan pîvandina em tev bigerin. Yanî bi taybetî hunermendên Kurdistanî ku gelek bavê teyar nas kirin do helwestek jî û helwestê wan jî hebûn li diriya vîdeoyan re sersaxî dan malbata bavê teyar. Gerek ew çi bikin bi taybet? Gerek ew jî destê xwe deynê ser ûjdanê xwe li hemû welata çi bê xwestin gorî meselê bavê teyar aniyê ser wê dika şano lîstiyê heme hunermendê bajara bin taxa bin. Li dewleta bin gerek bi rola xwe re di nav rêxistinê de bilîzin yanî. Nebê wela em dûrî ji vê rêxistinê ne, Rojava li kuê dekê, nizam Almanya li Ewropa li kuê dekê gerek em deyn destê xwe deyn ser wijdanê xwe wê rola bavê te erlîstî ye ew rihê bavê te erlîstî em têxin hundirê xwe de û em dest bi karê xwe bikin. Gelek spas bo te. Sax be ser çavan. Merhaba ji te re. Ser çavan li ser hala. Ser Em destpêkê te nas bikin. Hevalê Bengîn rêveberê Navenda Aram Dîkran ya bajarê Rimêlan. Yanî ji xwe wekî hûn endamên tevgera çand û huner in. Li Bendava Tişrînê niha berxwedanî tê kirin. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li wê deverê ne ji bo parastina bendavê xwe bikin. Ji xwe akterê Kurd Bavê Teyar jî şanogerê Kurd berê xwe dabû wê dekê ji bo ku wê peyamê bide, parastina bendavê bikin. Piştgiriya şervanên xwe bikin li wê deverê ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hat hedefgirtin û şehîd bû. Wekî endamên Tevgera Çand û Huner helwesta we li hemberî hem şehadetên kesên ku sivîl ku şehîd bûn bi taybet jî akterê Kurd, şanogerê Kurd Bavê Teyar helwestê we çi ne? Rastî em nika helwestê xwe bînin ziman ji bo Bavê Teyar ne kesekî weke gotî ji xwe re jiyan dikir. Ji bo jiyana xwe hemû kiribû bin xizmeta gelê xwe de yanî. Em ji piçûkatî ve em em ser weke gotî ser şanoger Bavê Teyar mezin bûne û me şanoyê wî û hemû miletê me hemû ser wê mezin bûye fêr bûne. Fêrî çi bûne? Fêrî welatparêzî bûne. Fêrî li axa xwedî de dikevin. Ji bo wê ne însan carekî jiyan dike. Yanî em Bavê Teyar jiyana xwe hemû wextê kire di xizmeta gelê xwe de. Niha em dibêjim ew jî û malbata wî jî û miletê me hemû jî ne poşman e ku însanekî holê fedakar ku yê îro jiyana xwe ji dest bidê û heta gotî dilopa dawî ya xwîna xwe jî soz dabû ku li pey rêya şehîda bimeşê yanî û vê rê bibe dawî yanî û gelê me bigihê azadiya xwe û weke gotina xwe derket yanî texsîr nekir û çi jî hate xwestin kir û miletê xwe re çû ser bendavê û çû moral bilind kirin û ev beden weke wî xwe gotî Çiwalê tirsê çirand yanî ew tirs nema dilê gelê me de hêdî heye. Em na niha em em wextekî de jiyan dikin ku em hemû jî em nema dijmin tiştekî karê ji me bike yanî moralê me bêxe yanî. Hinda em dibînin miletê me çiqas bi moralekî diçe ser bendavê. Dibînê top û teyare Li derdorî wî dixin û ema moralê wî dîlanê digerînê, strana dibêjê, moralê xwe em di xendeka de dibînin, moziya de dibînin çilo moralê şervana çiqa bilind in û çiqas li ber xwe didin û tê de tembûra wî pê re û muzîka xwe dev jê naberdê û dîlanê digirê di moziya de. Ev na ji çi tê? Ev na ji Gihaye astekî ino ez yan ez ê bijîm yan ez ê ez ê têk herim yan divê ez bijîm azadî bijîm. Ez divê bi şeref û namûs jiyan bikim ser vê axê yanî. Ez nema karim ez hêzîtiyê tehemûl bikim an dijmin werê min min kontrol bike û jiyana me qedexe bike. Yanî niha bavê Teyar bi dehê salan e ev sê sal kar û xebatên şanoyê dike. Beriya şoreşê jî di dema rejîmê de bû, di dema ku nasnameya Kurdan hatibû binpêkirin, zimanê wan hatibû binpêkirin. Bavê Teyar di wê çaxê de bi klîpên Kurdî şanogeriyê dikir. Yanî hûn wekî endamên Tevgera Çand û Huner ev rola bavê Teyar ya Bi dehê salan di nava şoreşa kurdî de, di nava çand û hunera kurdî de çawa dinirxî? Rastî jî yanî bandora wî gelekî hebû li miletê me û û kesê ku bixwaze ku tiştekî hunerî bike rastî wî çand e, wî rihê şanogeriyê di dilê gelek insana de çand ku hij hunerê bikin, hij çandê bikin, hij şanogeriyê bikin yanî. Hemû tiştê ku dihate xwestin civaka me de ewî tanî ser ziman bi rêya şano re. Di rêya şano re hemû çareserî ji hemû pirsgirêkê civakê re didîtin yanî. Hem rêya pêkenoka hem rêya trajîdî û hem rêya hemû rêya re yanî me digot yanî ne ew têqeniya zêde jî nebû weke tenho anî ser ziman û û qedexe jî bû û rexmen welê jî karîbû ino tiştekî pêşkêş kê wî gorî wî demî me didî tiştekî gelekî hêja ye û mezin e û qedirbuha ye ji bo em em ragihandina me nebû Qedexe bûn, ji ber wê yekê em hemû fetisandî bû, tiştekî me nebû. Televîzyonê me nebûn, tiştê me nebûn. Ti mutenefesê me weke gotî tişta me ya wehîd in em tiştekî bavê teyar bibînin em ji me re dibû sembolek, ji me re me ji me re dibû weke tiştekî hediyek me re kirî. Yanî rastî jî tişta ku wî digot û me li ser xwe ta me Me didît ku ser me tê tabqandin, ser waqi'ê me yê îctîmaî hemû jî tên tabqandin. Yanî me nûkanê bîr bir ku nû çiqas ev ev keda wî dayî çiqas kedekî pîroz bû. Yanî ev ev civaka me ji ji kêmayiya xilas dikir. Ev civaka me ji ji tiştê ku tê de ne baş em em xwe jê dûr kin. Tiştê baş em xwe bidine hevdû. Wekhevî, biratî hemû tiştê wî jî yanî rihekî rihekî Însanetî di me de jiyan kir û me de çêkir. Yanî em na wîna ji bîr nakin, em ne însanekî ji me tenê re bû. Em na dawa aşîtiya hemû gela dikir, hemû mileta dikir. Aşîtî ji gelê xwe re jî dixwest. Ema em werin dawî jî tiştekî xwe jî yanî hemû tiştê xwe kire xizmeta gelê xwe de. Em me dît canê xwe, malê xwe, rihê xwe, zarokê xwe hemû jî di vê şoreşê de yanî Kirine di xizmeta şoreşê de û gelê xwe de yanî. Nayê ji bîr kirin. Yanî di dawiyê de ez dixwazim tu wê ji me re bêje. Rola hunermendan, rola rewşenbîran, rola wêjevanan, xwediyên çandê meselen ê ku ji çandê niha fêm dikin gerek niha ji niha û pê ve da ku rihê bavê teyar were ji nû ve were vejînkirin di nava gelê Kurd de çi ji wan tê xwestin bikin? Ê rastî divê em Yanî me dît çiqas rola rola hunerê heye. Me bavê Teyar an kesekî hunermend diçû ser bendavê, me dît çiqas rola wî hebû, çiqas tesîr li moralê hemû kesî diçû yanî. Fe em em vê dê em dizanin ku însanê şanoger an însanê çand û huner rola wî başqe ye, cuda ye ji însanê normal diçi ser wê sedê. Însanek diçê wê dê, du însan diçin Moralekî dî weqa şervana weqa miletê çûyê wê dî moralê wa dikê sed. Yanî ev na em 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 di wê bawerî de bin însanê ku di çandê de kar dike însanê çand û hunerî huner pîroz e tiştekî pîroz e ti her kesî re peyda nabe yanî. Em li va însanê ku cem wa huner heye em li wa xwedî derkevin û ew jî lazim e Keda xwe xwe piçûk nebînin. Ino ke tesîra we, rola we di dema niha de ji hemû rola meztir e. Yanî di rola te ji ya yê çek yê şervan jî ew jî ne kêm yê şervan e. Yanî tu niha tu bi wê çeka xwe, wê tembûra xwe, wê helbesta xwe, wê şanoya xwe tu şer dikî ji gorî çekê sîlahê bêhtir tu şer dikî. Moralê miletê xwe tu bilind dikî. Ev milet ji bo çi moralê wî nakeve? Ji bo gihaya astekî di rêya hunerê, rêya strana, rêya Ev huner dihêlê milet ji moralê xwe nekevê û bimîne ser min. Ji vê yekê çand, huner tiştekî pîroz e. Em hêvî dikin ev ev rêya bavê teyar tê de çûyî û kirî em em soz didin em hemû jî wê rê re bimeşin û em ê weke gotî rêya girtî em ê dagirin û em nahêlin wek sîleha wî bimîne erdê hevalê me bi seda wê tevlî karê ev avê teyar bibin, şopa wî, rêça wî bişopînin heta em bigin azadiya xwe gor daxwaza wî înşallah em ê bigin azadiya xwe. Gelek spas bo te. Spas xweş, spas xweş ser çav. Belê temaşevanên Rojava TV, temaşevanên bernameya Dorbîn îro ev gerra me di nava navendên çand û hunerên Kurdî li herêmê de bûn ku amaje bi rola Bavê Teyar ya di milê şanoya Kurdî de û di nava şanoyên de daxwaza doza gelê Kurd dida pêş. Her wiha ew jî tekeziyê li ser vê yekê dikin ku ew wekî şanoger. wekî wêjevan, wekî endamên tevgerên çand û huner dê bikaribin bi rola xwe di nava civakê de hîn bêhtir rihê Bavê Teyar derxînin pêş di nava gelê Kurd de û wê bikaribin hîn moralên xurtir bidin gelê Kurd. Temaşevanên me li vê derê xeleka me bi dawî dibe heta xelekekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.